ji bo banggeşeya hilbijartinên şarawaniyan lîsta Kurdistanî ya bajarê Monster amadekariyên xwe dikin. Li yek ji meydanên bajêr kandîdên lîsta jimara 5 kom dibin û bernama xwe şirove dikin. Ji sala 1994 de ev întegrasyonsrat bajarê Monster çêbûye û Kurdê me hê ti carî neketnê de. Em dixwazin ku Kurdê me bikevne întegrasyonsrat de. Em dixwazin medresa Kurdî zaroka re vekin û em dixwazin heflê Kurdî jî li vadra çê bikin. Em karin tercema wa jî bikin, ez zanime bi Almanî û bi Kurmancî û dostê min jî ê di lîsta me de ew jî zanine soranî em gelekin di lîstê de. Em ne bes Kurdin di lîstê de. Dengdanê dest pê kiriye û li yek ji bingehên hilbijartinan welatiyekî Kurd dengê xwe da. îro roja gelkî xweş bû em hatin ji bo qaîma Kurdî em dengê xwe bidin. Min dengê xwe da qaîma A5 qaîma A5 Kurdê Monster dimethîlîne ev qaîma ji bo Kurda zimanê Kurdî û Kurda مشاكل وان حل بك المونستر الباجاري مونستري ودنجي ما بقينا حكومة ألمانية. Kandîdekî din behsa giringiya van hilbijartinan dike û mafekî têde heye. Hev meclisa vê re dibên meclisê întegrasyon rat val yani heva id xelkê me ecnebî li vê derê heger wetandaşî girtibe û de negirtibe û de bes المهم ال ویداری لمونستر هاتنا ملدن کرن. جبوی که ام دغوزن ملتی میل ویداری و کاغتت جراد ام بیشن رات هاوس دشینه بلده دشینه جوان را چند نکن جبو گرکه وعنی وارن ویداری دنگی خو بدن. ما جبو چخ ام بیشن عالم گی کتی مخیره امی کرد نکفن. Lêsta Kurdistanî ya bi navê Arşa Nuh an ku gemiya Nuh ji bo aştî û demokrasiyê ji 32 kesan pêk tê. Ji wan 12 Kurd in û ji netewên din jî endamên wê hene. Ka Muhemed Emîn, Kurdistan 24, Monster, Almanya.